Hûn dizanin doh li oteleke Hewlêrê agirekî mezin çêbûbû, agir bi otelê ketibû, du keçan jiyana xwe ji dest dan, yek ji wan xelka Rojavayê Kurdistanê destpêkê nehatibû diyarkirin. Dizanibûn yek ji Bexdayê lê ya din nasnameya wê diyar nebûbû, em bi pêk hetin me dît ku bi rastî ji Rojavayê Kurdistanê ye. Dema şewata otelekê de li Hewlêrê keçeke ji Rojavayê Kurdistanê mixabin jiyana xwe ji dest da, navê wê Perşîn Hacı İsa bû, xelka Girzîro bû li devera koçera li dêrîka Hemko. Perşîn û keçeke din min got ji Bexdayê bû, di wî şewatî de di nava wî agirî de jiyana xwe ji dest dane. Xwediyê otelê dibêje wan kesan yanî wan her du keçan li otelê kar dikirin, taşte amade dikirin û li wir re diketin. Li gorî gotina wî xwediyê otelê cerê xwazê teqiya ye. Li jineyeke lêkolînê jî hatiye avakirin û li ser şewata otelê jî dest bi lêkolînê kiriye wê li jineyê. Ev dîmenên ku hûn dibînin yên şewata oteleke li Hewlêrê ye ku duh yani agirekî gelekî mezin bi otelê ketibû, hema bêjin tiştek di otelê de nemabû. Tenê du kesan li gor xwediyê otelê dibêje û berpirsên polîsan jî ku ragihandin du kesan jiyana xwe ji dest dane. Yek keçeke ji Bexdayê, ya din jî ji gundê Girzîroyê dêrîka Hemkoya Rojavayê Kurdistanê ye. Ev jî îtfaiyê agirê ku bi otelê ketibû vedmirîne.